فیلمین ویزیونی گلو به هفته کی جان فیلم که تلویزیونی نهاجی ام بهوره لیوان فیلمان تماشا بکن. Some guy you met at the party wants your number. Hi. Hi. Oh, did I get the day wrong? No. Why? Because you're wearing your pajamas? It's Sunday. I like to be comfortable. Oh, good. This is my daughter. Wow, she's stunning. Where's mine? پێویستی بگوتنێک دن نینە ئەڤا یاکو زەواجاوێ بداوی بوویە دە ژیاناوێ دە هەبوونێکوێ هەیەک و ئەو ژی کەچاوەیە ji bo berdewa jiyana keça xwe jî bi xîretek mezin dixebite. Eva ya ku masûriyê dike di destpêka dibistana keça xwe de dikeve heyra mesrefên keça xwe ku wê çawa bide xwendin. Divan demên dijwar de bi zilamekî dilovan ê navê Albert hev dinasin. Albert bi rewşa xwe ya pêkenî û şîrînok bandorê li Evayê dike û her diçe têkiliya navbera her duyan bêtir romantîk dibe. I'm obviously going to buy you a calorie book. Why do I feel like I just spent the evening with my ex-wife? Oh, I screwed up big time. Bu karanlıkta ne kadar yaşayabilirsiniz? Kaç gün? Kaç saat? Kaç dakika? Dünyaya min filmê ku beren saat û Uğur Yücel de rola sereke de dilîzin ji ber filmê bilekê xwedî gelek xelat û hînduan hatiye girtin. Di filmê de beren saat di rola keçikek ciwan a ku ji roja xwedê ew daye ker û kor û zimanê wê lale dilîze. Uğur Yücel jî di rola ku dilîze de dikeve jiyana wê keçikê û ji bo wê ji astengên wê rizgar bike mamostetiyê jêre dike. Derhêneriya filmê jî dîsa Uğur Yücel dike. Kimse benim kızımı bir yere gönderemez. Anladınız mı? Size bahsettiğim öğrencim Ela ve sizin üniversitenizi okumasını temenni ediyorum. Siz şaka mı yapıyorsunuz? Böyle bir şey imkansız. İmkansız. Mahir Hoca'nın Ela'ya hiç öğretmediği bir kelime. Kızım sizin imkansız dediğinizi mümkün kılacak. Ben her şeyi anlıyorum anne, merak etme. Her zaman o değil mi? Onun mutlulukları, onun heyecanı. Peki ya ben? Ben ne olacağım? Çok yavaş yazıyor Handan Hanım. 2 dakikada 10 kelime. Mahir Hocam, iyi misiniz? Allah! Bu hikaye ben ve öğretmenim hakkındadır. Tanrı'nın kusurlu bıraktığı 2 insana dair bir hikaye. Senin dünyan ışık dolu. Ben 18 yılımı heba ettim. Bunun başarısızlığına tahammülüm yok. Benim içimde sesler sessizliğe dönüşür, aydınlık da karanlığa. Bu dünya ne görülür ne de duyulur. Sufa aşkına dur bir. Rüyası olmayan birinden Yusuf mu olur? I came back to Sarajevo as a volunteer. I work as a psychologist for the UN. I came here to take some rest, but unfortunately we found another masquerade. Serê film li ser salê şerê dijwar ê bi êş ê Bosna Hersekê ku di zikê Ewropayê de qewmî bû disekine. Mijara filmê jî çîrokên xemgîn ê piştî şerê ku mirov li nasên xwe digerine. Binyaminê ku di zarokatiya xwe de ji ber hesûdiya ku kiriye bûye sedeman birina xwişka xwe û bi salan ji wê travmayê xelas nebûye. Jiyana Binyamin li ser yekî xêrxwazî û ku ji malbata xwe direve ava kiriye û demekê di saziyê ku cesedan ji goristanan komî derdxin dixebite. Beriya ku vegere Tirkiyeyê bê çend rojan zirînka ya ku dike xwe ji pira mostarê bavêje û bikuje nas dike. Jina ciwan derûnî naseke û di dema şer de hemû nasên xwe winda kirine. Binyamin dîsa bi destê wê digire û wê vedigerîne jiyanê. Herwiha zirînka jê li ser pirsgirêkên wî yên derûnî disekine ji bo çareseriyê. Evîndariya ku di navbera her duyan dest pê dike û nikarin jevdûre binav bikin wî bêgav dihêle ku vegere eskîfê û bi malbata xwe re rû bi rû hevdû bibîne. Zirînkaya ku ji Binyamin to agahiya nasîne jî ji bo ku wî peyda bike gava diçe eskîfê xwe di nava rûdanên balkêş de dibîne. Filmê ku bi hevkariya Bosna û Tirkiyeyê hatiye çêkirin ji aliyê Faysal Soysal hatiye çêkirin. Faysal Soysalê ku di gelek mihricanên xwe malî û biyanî de bi gelek kurtê filmên xwe hatiye pesinandin, ev filma wî jî ya ewila dirêj e.
mentioned you. I'm Yusuf. I dreamed you coming here with Zeliha, the girl Yusuf loved. Züleyha. Beni bırakıp gidemezsin.